Endamê Komîteya Navendî ya PDKS, Partiya Demokrata Kurdistanê, serkirdeyekî Kurd e. Demekê li Efrînê girtibû, girtina wî jî gelekî deng da, hat naskirin li her çar perçeyê Kurdistanê. Gelek mesele hene dixwazim bi Kek Ebdurehman re gotûbêj bikim, bi taybetî di derbarê Efrînê de. Kek Ebdurehman bi xêr hatî. Ti ser sera ser çava dil bavê kawa çawe? Belê, bavê kawa bêjin baş e ne? Siheta te baş e Kek Ebdurehman? Elhamdulillah tenduristiya min gelekî baş e û hemî hevala hevalê me wacibê xwe robûn. Ez birim nexweşxaneyê derkirin hemî tehalî ji min re çêkirin ez baş im. Kontrol îcabî pozîtîf derket ti nexweş te. Nexweşî mexweşî şekir mekir demekê bi te re hebû ew. Ev nexweşî cildî min re hene ê çê dibin yanî ew şivaş fitriyat in derin ê çê bibin hewna tiştî din tune. Yanî ti nexweşiyên ku ji hepsê bi te re çêbûbin? Ev şekir ji min re çêbû 240 260 bû ev xuya bû min tehlîl çêkir 98 yanî ev baş e. Yani şekir, şekir fucaî bî. Elhamdulillah tune ye. Nam tehlîl çêkirin tune ye. Em ê carek din jî vir tehlîla çêkin. Ez dixwazim ji Efrînê dest pê bikim. Xebera te ji Efrînê heye? Wedê Efrînê çi ye? Rewşa Efrînê çi ye? Xwedê xebera min jî heye. Bes bêj û herdem em tewasulê dikin. Pêwendiya li gel hevala. Karê partiya me li wir kar bi dizî dibe. Karê encûmanê bi dizî dibe, rê nedana ev piştî Tirk hat Efrîn ew kir û rewş ne baş e. Yani rewş gelkî ne baş e. Hêviya min ku ev rewş baştir bibe. Yani ji ber ku ev dizî çêdibe, talanî çêdibe, ev bilkê xelkê talan dikin. Ev kok nexweş e. Li dewletek yanî li gor dewleteke Tirkiyê gerek e ev tişt çênebe. Talaniyek yanî ji dûr ve de kek Ebdurehman yanî mesela gelek xeber ji me re tên û gelek agahî tên, zanyarî tên. Mubalaxe tê de tune yanî di di talankirinê de, di revandinê de, di standina fîdye de dibêjin bi dehan grûpên çekdar hene her grûpekê ji xwe re Deh 15 kes xwe dane hev cihekî talan dikin, li xelkê direvînin. Bi rastî li ser erdê waqe ev ev tişt heye yan jî hinek hene mubalaxe dikin? Bi rastî ev tiştê ji te re hatiye gotin waqe e. Gîbî ye û hin zêdetir e belkî newêrin biaxivin. Mixabin yanî bi rastî me digot şoreşa Sûriyeyê dest pê kir. Ev bervê xwe da çekdarî yanî şoreş. Dûra jî ev leşkera azad pê dabû ev şeş heyv tenê leşkerê azad bi qinaetê min nav lê dibe. Dûra ev guherîn yanî sîwar bûn li piştê sewra, piştê şoreşê sîwar bûn. Ev talanî çêdibûn, der çêdibûn. Yanî bi çi bi çi awayî darin malê xelkê der Dibê Allahu Ekber ev tişta bî ê me. Hev di di warê însanî de, di warê şer'î de ev di zû tê hesê. Bi rastî di wê çaxê û virde de me umîdî ji vana birî. Hinek hene ji vana baş in. Li bes rola wana tune ye. Li ser erdê rola wana tune ye. Yanî ew ên mecalisê mehellî qesta te çekdarên Kurd li wir hene? Mecmuatê museleh ê Kurdî? Hene bes ti rol ji wan nadane wana. Ev bêtir bêtir kesî di mixabin kesî di diziyê dikin û kesî talaniyê dikin. Ev dor a wana ye. Merhelê fewda ye. Kî ne ev çekdar? Yanî ev çekdar ê herêmê ne, derdora Efrînê ne? Idlib e, Ezaz e yan jî ji derve hatine Efrînê? Yanê dibe ev xalek heye dibe meriv ji hevdu cuda bike. Yanê ev miletê Kurd miletkî aştîxwaz e, miletkî dilxwaz e yanê. Bi rastî ev tonê tê sêre ne baş e. Ev leşkerê azad ew nav lê dibe leşkerê azad hatin şerê bi hicetê pkk di Efrîn de ye, ew PYD di Efrîn de ye. Yanî gerek e meriv cuda bike. Ev hala leşkerî ye. Yanî divê leşker li hember leşkera bisekinin. Tiştê bûye xerabûn ji mentiqê re çêbû. Xerabûn çêbû. Milet talan kirin. Yanî nema bes ku PYD li vir em lê dixin û xelas. Na. Gund xera kirin, va bilbil hilweşandin. Reco hilweşandin. Şiyê hilweşandin. Cindirêsê hilweşandin ji binî de. Yanî Ya armanca wana milet bû ne ew PKK bû ew PYD. Yani piştî PYD jî dîsa lêdan? Dîsa lêdan ev yani. Yani ekber delîl tiştê heye heta niha berdewam e. Ev kes ji ber jiyanê xwe ve nikarî bibe ez paristî me. Yani bi şev bi rû her dem di bi vebînê de di xeterê de ye. Heta niha talanî tê kirin. Heta naka sirgun ji milet re çêdibê. Miletê li Şehbayê bêtir derketin û derê sed 150,000 dixwazin vegerin nêlin. Kî nahêle? Nahêlin. Ev grûpê çekdar Çekdar derê nahêlin. çekdar nêlin. Mixabin yani hêviya me di pêşerojê de yani çişkî li xwe vegerin û ev kesê di li wê derê bi rastî bi hurmet li miletê Kurd li Efrînê binirin. Yani Efrîn deverkî siyahî ye gunê û li wê bibê û talan bibê. Milet jî li wê derê miletkî paqij e. Yani ev grûp nabê talan bikin, nalê nabê Kes tune wan grûpan kontrol bike. Yani mesela hêzek baş e Tirkî li wê derê kek Abdurrahman. Hêza Tirkiyê yani xuya bû û ez dibêm yani xusiya li xav li xane ev dewletek dakîrker e. Yani meqayîsê wê muayir hene ji dakîrkerê ne. Yani ev ger bibe ez dewletek dakîrker im silm el ehlî biparizê. Nêlê talanî çê bibe, nêlê filan çê bibe. Xuya ye ev heta niha me rekane nav lêkê ev dewlet el fewda. Yani di derê de ev Tirk hûlû xwe mumarese dike. Kî Efrînê hukm dike? Yani Tirkiye hukm dikin, çekdar hukm dikin, mecalis mehellî hatine avakirin Efrînê hukm dikin. Bi rastî niha li Efrînê kî hakim e? Kî îdare dike? Bi xwe her bêliyê Tirk hukm dike. Ji ber ku û dinêrê jî dibînê ev çawa çekdar, grûbê çekdar çawa milkê xelkê talan dikin, çawa karê diziyê dikin, çawa wilo dikin. Ev Tirkiye li wana dinêrê û ber didê mixabin yanî. Li hemberê jî li beramber hinek din hene ew jî grûpên çekdar in derin dilê xwe êşê milet din yanî. Xuya ye ev li hev didin, lêxistin çêdibin nav berê wana de razî ne yanî hinek dibên em talan dikin. Miletê Kurd nefs paye de ye, ne weye bi xwe. Dibê talan bibin û hinek jî din hemberê hene dibê nabê hûn wilo bikin û Tirk jî wilo wana dinirê muteferrec yanî. Mehkeme tune ne ku wan kesên bi talanî radibin bigirin, mehkeme bikin, ceza bikin. Ev piştî berdana min ji hepsê xuya ye ev guhartinek çêbû li serin serî Kurdistanê. Ev xuya bi derketinê min gelkî yene pêwîst bi ji gelê Kurd re, ji miletê Kurd re. Yanî guhartin val Cizîrê alem lê min ji terikî, val Kurdistanê tu dibînê çawa pêşwaziyê min dikin. Val Efrînê jî ez kurê wir im. Devera Efrînê deverkî Kurdistanî ye, bajarkî Kurdî ye. Ez herim Efrînê wê baştir be û milet jî li benda min e. Ku tu vegerî Efrînê, em vedigerin gî 100,000 û 150,000 kes vedigerî. Mixabin yanî hêviya me ku ev kiropê wilo dikin, Tirkiye wek pirsiyar e ji ber vê ve wana qedexe bike. Yanî silametiyê têkê deverê. Tirkiye dikare qedexe bike wan bêguman. Lê hinek grûp hene li Tirkiye, lê hinek grûp hene li Efrînê qerarên Tirkiye qebûl nakin. Yanî dijî Tirkiye derdikevin, ji bin kontrola Tirkiye derketine. Yani ev canibkî exlaqî ye li ser Tirkiye ku karebe wana qedexe bike. Û kar dibe jî. Yani kar dibe wilo ev xuya ye piştî derketinê min ev encûmanên cuda ew xwecehî li derê ava dibin. Ji xelkê Efrînê. Ji xelkê Efrînê radestî wana dikin yani deverê. Baş e heva. Wilo kar herê ev xweş e a merhela dudiyê ê werê. Yani daxwaza me Efrîn rizgar be. Efrîn. Bêguman. Kek Kek Abdurrahman bavê Kawa ez ê werim ser wê meselê lê ez te behsa Şehba kir. Kampa Şehba nêzîkî 150,000 xelkê me Efrînê li wê derê dimînin. Ew dixwazin vegerin bi rastî yan jî li wê derê niha ji wan re rehet e ku li wir bimînin? Bi Xwedê ev me telefon li gel wana kirine. Yani 80% 90% dixwazin vegerin. Dixwazin vegerin dehe jî ew kesê di tûnkî din ji xwe re ev kesin siyasî ne, kesin leşkerî ne, girêdayî PYD ne, ew nikarin. Bes ew 80% milet dixwaze vegerê û ev vegerim ê vegerin înşallah. Rewşa wan çi ye niha li wê? Gelkî xirab e. Rewşê wana yani di navberê em li alîkê rejîma Heleb. Rejîma Sûriyê li Helebê nêrê werin. Yani yekekî derbas Helebê mistehîl e. Ev qaçaqî derbas dibe. Her yekî 300,000, 400,000 ji bo Şehba biçe Helebê. Helebê. Yan jî ji yekê Şehba jî were Efrînê qedexe ye. Nikare were. Ev hêviya me ku karibin ev bi canibî exlaqî yanî canibî exlaqî însanî yanî rabin xelkê vegerînin deverê. Vek xelkê vegerînin deverê xelk dixwaze were warê xwe, vegerê nav zîtinê xwe, vegerê yanî heyata xwe û jiyana xwe mumarese bikî. Ev heyata wana ne baş e, av tune, kerebe tune, ev yanî gende yanî gendelî jî çê bûye li wê derê. Di nava kampê de? Erê di nava kampê de ew û gelek tiştên xerab çê dibin yanî wek dibêjin. Belê. Xetera wê tune mesela ew bimînin tu zanî mesela li li Şamê kampa Yermûk hebû, gelek kampê din hebûn, Filistînî hatin li wan deran man û êdî venegeriyan. Li gelek li Helebê jî çêbûn hinek kampê Filistîniyan hebûn, koçber destpêkê hatin piştre li wê derê man. Tu wê xeterê nabînî ku ew Şehba êdî ew kamp bimîne û xelk wê derê bimînin û û li wir bimînin û bi carekê de nexwazibin vegerin Tirkiyê yan jî riya dan riya din ji wan re vebe biçin Tirkiyê, biçin Ewropa. Ez dîsa dibêjim ev canekî exlaqî pirsyarî Tirkiyê ye. Guhertina demografiya Efrînê. Belê pirsyarî Tirkiye ev yanî xelkê me a Sûrî em rêz û rêzgirtinê ji giya re dikin. Kesê dixwata bi rêzgirtinê ji wana re dikin. Ev yanî a Sûrî ne û xelkê me ne. Lê belê ketine malê xelkê. Yanî ekîd hewna li xwe qebûl nakin bê guman. Yanî çawa ji ji xota hatin û hatin ketin malê malkê xelkê û ne malê wana ne. Gur baweriya min ev canê bî însanî ê şiyar bê di wana de ê derkevin yani ev ê derkevin. Lê min meselen hinekan pirs kir dibêjin em wek mîvan in li wê derê. Yani meselen min ji mes berpirsên opozisyonê ê îtîlafê ê muaradê ê artêşa azad min gelek hevpeyvîn bi wan re çêkirin bi gelekan ji wan re çêkirin dibê yanî biçin ku derê. Hatine Efrînê çima xelkê Efrînê ditirsin ku ew hatine ji Deraa mesela hatine, ji Xûta hatine, ji gundewarên Şamê hatine li Efrînê bi cî bûne, çima hûn ditirsin û weke mîvan wan qebûl nakin? Ew mîvan in. Wek mîvan werin ser sera ser çava sîngî me ji alemê re vekiriye. Lê bes ne wilo destpêkê hatin yanî ev ketin hewşe û nema derkevin. Lê hêviya min Ev roj roj alem xota dixwaze vegere deverê xwe. Ev jî venagerin gi çareserîk li serî serin serî Sûriyê çê nebê. Bila mîvan bin. Hêviya min jî wilo e û ê we bikin jî înşeallah. Yanî ez di wana de dibînim wilo ev ev gor prensîpê di şoreşê. Yanî mîvan in, mîvan in ezîz in ba me. Lê wexta ji bo ev terkîba demografî Devera Efrînê 95% Kurd bûn. Îro 40% e. 40% Kurd e. 40% Kurd mayî, 60% bûye Ereb. Ereb em dibêjin wexta ku wek mîvan werin birayê me ne. Çavê me ne em ê di malê xwe de em ê giya bi cih bikin. Lê wexta ku wek din werin ev tersîq dibe ev halê demografî, terkîba demografî yani ev jî bi vebîne. Hêviya min ne wilo be. Hêviya min ku werin wek mîvan em ê qebîl kin û ezîz in, rewşa Sûriyê çareser be, ê vegerin deverê xwe û di wê di wê baweriyê de me. Li gor nerîna te opozisyonê ku hûn jî di nav de ne meselen di nava îtîlafê de ne ENKSê ku partiya te jî PDKSê di nav partiyeke sereke di nava ENKSê de dikaribû li hemberî Efrînê bi rola xwe rabe? Yanî Wezîfeya ku jê dihate xwestin pêk anî. Bi Xwedê xuya bû ev di devê silef de ranebûn. Tiştê xwe yanî tiştê li wana û nik wana û li gor şoreşê em bi hev re yanî wekî dibê em bi hev re kar dikin ranebû bi dorê xwe. Xuya bû ev Tirkiye bêtir nehiştin ew qedexe kirin yanî. Ji vir wiha de hêviya me ev opozîsyon û tev îtîlafê yanî bi xwe û pêwendiyê bi li gel wana heye û paş yani piştî ez derketim tesrîh jî ji ba min axifîn ev cuda bibe yani rewşa Efrînê radestî sîfîla bibe ev mecalê sid xwe cehî dewrê xwe rabin û bi rolê xwe temam baş rabin ew ji deverê bin ev ji deverê bin ev xuya ye çîşkî wilo jî dibe ev berî vê Ez derketim ne yani roja hêro ne wek a derketibe. Baş dibe. Û hêviya min jî ev canib el exlaqê ez dîsa dibêjim pirsyara Tirkiyê ji ber ve. Ev Tirkiyê karê ev gropê çekdar ev gropê diziyê dikin ev ana dikin ev silbîl ehlî taxilin Efrînê. Tu pêwendiya wan tu dibê bi siyasetê dizin yanî tu Erê belê belê. Dizin û talan dikin weke çeta bin yanî tu wisa dibêjî ew grûpên wê derê yê çekdar. Ez dibêjim hêviya min Tirkiyê vana ji Efrînê derxîne. Kîkê were şûnê der heta merhela Sûriyê çareser dibe wê merhelak din were projak din heye li pêşiya Efrînê. Yani projak din heye projak siyasî ye projak leşkerî ye wê were meydanê tev hêzên navdewletî va Amerîka ye va Fransa ye va Almanya va Îngilîz e xuya ye ev proje ê were meydanê heta wê demê hêviya min ev Tirkiye pirsyar e ji ber rewşa Efrînê, silametî têxîne Efrînê. Bavê Kawa meselen te berî niha ji min re got ku hûn karê xwe bi dizî dikin. Belê. Karê siyasî dizî dikin. Gelek xelk dipirse, dibêjin meselen berê heceta we ew bû ku PYD heye. Belê. PYD rê nade we hûn siyasetê bikin. Tu xistine hepsê jî, tu avêtine hepsê jî. Heft cara ez Heft caran tu girtin? Erê. Heft caran tu girtin? Ez heft cara girtim ez erê. Lê niha mesela PYD nema. Niha wa digot PKK li wir e, PKK nema. Niha di dest Tirkiyê de ye, hûn jî weke dostê Tirkiyê têne dîtin, lê hûn dîsa karekî aktîf cidî li wê derê nakin. Bi derê tiştekî din heye, yani rewş li me natiye guhertin. Yanî rewşa li gor daxa PYD deselat nehatiye guhertin, tiştê hewa ye û niha jî rewş dîsa nehatiye guhertin. Weke berê ye? Hevalê me di bin îşkenceyê de hatin kuştin, hevalê me hinek di zîndana de ne, hevalê me yanî ev rewş wilo e. Tirkiye. Yanî PYD nedihişt hûn karê siyasî bikin yan jî bi rastî quweta we ya siyasî li Efrînê tune bû? Na em hêzek cemawerî ne. Em bi aştîxwazî em kar dikin û yanî piraniyê milet 70% ev li ser rêbaza Berzaniyê nemir e. Ev li ser rêbaza Berzaniyê kesî der nedikir û der ew nedikir. Ev lê 366 gund el wana geriyam yanî û hurmet û rêzgirtinê ji min re dikirin yanî ji rêbazê re dikirin. Ev xuya ye, ev rêbaza Berzenî Nemir yani yani di dilê wana de, di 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 sîngê wana de ye. Ev çi wext deselata PYD çû, dîsa jî ev rewş berê guhertin wê miletê Xelkê we heye? Xelkê me heye û bi hezar bi sedhezara ye. Belê. Bes mixabin ev texîr demografî çêbû, pirek newêrin vegerin, pirek der dibin. Bi rastî texîr te behsê texîr demografî, guhertina demografîk tê kirin. Cidî ye ev tişta? Yani bi rastî guhertineke demografîk li Efrînê çêdibe? Çêbiye ev 40% Kurd mane. Ev jî 95% Kurd bin ev xeter e. Hêviya me ev dîsa jî Tirkiye ez dibêjim canibê exlaqî ji xwe bêlê milet vegerê erdê xwe. Çimkî hiceta wana digot em dagirkerê Efrînê dikin ew Efrîn em tên Efrînê ji bo xelkê Efrînê werê. Min berî vê kek Abdurrahman bavê Kawa min bi Aldar Xelîl serkirdeyê tev demê re hevpeyvînek çêkir. Min got Efrînê wê rewşa Efrînê bibe çi? Got em ê li ber xwe bidin şerê me berdewam e em ê bi zorê Tirkiyê ji Efrînê derxînin yan jî em ê bi zorê Efrînê rizgar bikin. Li gor te rewşa Efrînê dibe çi dema pêş de? Xandina wana jê re dibînin di riya eskerî re lil mixabin yanî lil esef. Lê ez dibêm ev gereke berî dakirkerina Efrînê ev cihdikî diplomasî çêbibe. Yani wek dibêjin el eyn la tuqawim el mexrez. Yani hewlo dibêje. Hîn gereke ev pêwendî li gel Amerîka çêkirana, li gel Fransa çêkirana, li gel Yekîtiya Ewropa çêkirana. Ev Efrîn wilo çênebûba li ser. Okey, çêbû. Rojên pêş ji bo Efrînê çi roj in? Bi Xwedê hêviya me ev ew e jî. Ez ê vegerim Efrînê, vedigerim Efrînê. Em ê karê xwe yê siyasî bikin. Efrîn wê wiha bimîne, Efrîn wê bi şer were rizgarkirin, Efrîn wê bi hevdîtinê dîplomasî were xelaskirin. Na ev. Çekdar dernakevin, yanî Efrîn dibe çi? Belê ev di heta rewşa Sûriyê wilwe ê wilwe here. Vêca ev çareser ji rewşa Sûriyê bibe û ji Efrînê re jî çêbe. Efrînê vegere destê kurê xwe destê Kurda. Ema heta ku rewşa Sûriyê çareser nebe Efrîn her wiha dimîne? Efrîn wilo dimîne bes hêviya me ev Tirkiye karibê doza Efrînê çareser bike. Wê Tirkiye ji Efrînê derkeve dema pêş de? Ê derkeve. Ê demekê bimîne wê xalên muraqebê bêlê di Efrînê de wek xalên muraqebê bes her heyî wê hêza xwe yê derkeve. Wê radestî xelkê Efrînê bibe wa radestî pêşmerga bibe. Pêşmerga? Yanî planek heye pêşmerge biçin wir? Bi rastî ev pêşmerge di Rojava çêbûn ne ji bo ku li vir bimînin. Yani dawazdeyî 2012 çêbûn ev rahînan bûn, perwerde kirtin ji bo ku vegerin Efrînê. Yani mueqet li vir in. Efrînê, Cezîrê, ev Kurdistana Sûriyê. Te Serok Barzanî dît sozeke berbiçav, konkret, cidî da te ji bo Efrînê? Yani ev pêşmerge ava bûne ji bo ku vegerin devera Efrînê û înşaellah di demek nîzik de ez ê vegerim û hêviya min ku miletê me jî gî vegere ber ku Yani çiqas xeter hebe em ê vegerin. Xeter li ser jiyana te tune tu vegerî? Ev tertîbatin wilo çêdibin. Tertîbatin çêdibin bi hêza navdewletî re, bi hêza Emerîkî, Emerîka, Brîtanya, ev Fransaya tertîbat ava bibin ez ê vegerim. Kek Ebdurehman, bi zorê tu ji hepsê derketî. Tu dîsa neçî nekevî hepseke din di nava destê wan çekdaran de. Xeter tune? Bi rastî ez wana nas nakim. Yani çi dikin serê xwe. Ez partiya me nas dikim, Partiya Demokratî Kurdistan Sûriye. Ez Encumana Niştimanî Kurd nas dikim. Û li dawê jî digî em di bin sîwana Serok Berzanî de ye. Yani Serok Berzanî hewê bêje yani çawa bibê lê dawiyê qarar a min e, biryar a min e. Ez vedigerim Efrînê û înşallah ev tertîbatê diçê dibin yani di xizmetî wê de bin. Û Tirkiyê rêkê vekê ji min re ez vegerim Efrînê. Aha tu vegerî tu bi rêya Tirkiyê vegerî? Na ne di rêya Tirkiyê re. Ez di di Qamişlo re darim. Darim Minbicê û ji Minbicê jî ez darim Efrînê. Ez di Tirkiyê re narim. Mistehîl e ez di Tirkiyê re herim. Ji ber ku Tirkiyê yani em ne alavin bi dest kesî de. Em ne alavin bi destê Tirka ew Îran, ew Iraq, ew Sûriye lê em şerê wana jî nakin. Em şerê wana jî nakin, dost in lê wekî din jî em ne alavin di destkesiyê de. Wê Efrîn bibe bajarekî dost û cîran ji bo Tirkiyê di dema pêş de? Hêviya me wilo bê û hêviya me ev Tirkiye yanê zanibê Efrîn deverkî Kurdistanî ye, bajarkî Kurd e û wek sozê dane. In û dixwastin werin Efrînê ji bo ku milet vegere Efrînê, miletê xwe, ne miletê deverin din. Hêviya min ev tişt çareser bibe û were meydan. Bavê Kawa Abdurehman Apo gelekî spas mîvanê min bû. Hêvî dikim rojekê Efrînê rizgarkirî bibînim, azad bibînim û dîsa ji Efrînê qet nebe bibî mîvanê min. Zor zor spas. Wey spas, serçava Efrîn bajarkî kurdî ye, bajarkî Kurdistanî ye. Bûka Kurdistanê wek Serok Barzanî nav lê kirî, em hêviya ne ev di demek nîzik de wilo bibe. Belê temaşevanê nêja gelek spas ku we jî heta vê saetê temaşe kir. Her şad bin. زانکۆی ستراتفۆردی ئەمریکی لە پاش وەرگرتنی مۆڵەتی یاسایی لە حکوومەتی هەرێمی کوردستان لقی خۆی لە هەولێر دەکاتەوە. ئەم زانکۆیە هەشت لقی لە ئەمریکا هەیە و خاوەنی دە دانپێدانانی ئەمریکی و جیهانییە و سەرجەم سیستمی خوێندن، مەنهەج و کامپێسی ئەلکترۆنی و بڕوانامەکانی لە ئەمریکاوە دێن. ئەم زانکۆیە ئەمساڵ دوو school بە چەندین بەشەوە دەکاتەوە، school ی بزنس و بزنسی نێودەوڵەتی بەم بەشانەوە، ژمێریاری و دارایی، سەرچاوە مرۆییەکان، بەڕێوەبردنی کار، بەڕێوەبردنی گاز و نەوت، school ی ئەندازیاری کۆمپیوتەر بەم بەشانەوە، software، cyber security، telecommunication، network. هەروەها ئینستیتیوتی زمانی ئینگلیزی کردۆتەوە کە شەش ئاستی هەیە و قوتابیان ئامادە ئەکات بۆ خوێندنی ئەکادیمی و بزنس، گفتوگۆ یان تاقیکردنەوەی ئایڵتس و تۆفڵ. زانکۆی ستراتفۆردی ئەمریکی لە هەولێر. خوێندنگە تانیمان مامۆستا بانگێشت بکەین بۆ نان خواردن. لەوێ برنجی قەیوانمان پێشکەش کرد. کە جوانترین و خۆشترین دیاری بوو بۆ مامۆستاکەمان. سپاس برنجی قەیوان. برنجی قەیوان تەندروست و خۆشتام. سەرەتای ڕۆژێکی نوێ دەتوانیت جیهانێک جیاوازی بەدیبێنیت. لەوانەیە ژیان ئاڵۆز بێت.